Dinya Xwedê Teala mirovê tê de çêkirî û dinyayê de mirov tengaviyê dibînît, nexweşiyê dibînît. Xwedê emir diket, Leqed xeleqnel însane fî kebed. Me însan yê çêkirî û dinyayê de nexweşiyê dibînît, fî meşeqqe. Wextê dibît û biçîk û mezin bît û dibîte cihê heta pîr dibît, mirît. Ev hemî nexweşiye û te'b ya tê de hey û Xwedê Teala dinya hosa ya çêkirî em ê tê de dayîn. Û Xwedê Teala delê wê xêrê dayne me yê bo me ron kirî rêka vewjartî ka çawa dê me ji tengaviya în te derê wextê tengaviyek bo me hat em çawa dê ji tengaviyê xilas bîn. Rabbê me bo me diyar diket û emir diket, Ve men yetteqîllah yec'al lehu mexreca ve yerzuqhu min heythu la yehtesib. Her kesekê teqwa Xwedê biket, Xwedê Teala dê dergehekî bo veket wî ji tengaviyê derêxît û dê rizqê wî jî det bi rêkeka ew çuca wê hizrê neket. Wî çi pîçek dayê çi gelek dayê, Xwedê Teala zanît hîkmet jê çi ye, bo çi pîçekî didete filanî, bo çi gelekî didete filanî. Û teqwa Xwedê ev e mirov gotina Xwedê Teala bi cih binî tiştê gotî bike, biket. Gotina pêxemberî bi cih binî tiştê pêxemberî gotî bike, biket. Tiştê Xwedê gotî neke, tiştê pêxemberî gotî neke, Mirov neket û teqwa Xwedê mirovî îman pê hebît ewa Xwedê Teala pêxember pê firre kirî Quranê û sunneta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mirovî îman pê hebît. Û teqwa Xwedê emrê me pê hatiye kirin temê haleta da mirov biket ne demdemî bît hinde ca biket û gela ca pêlît ne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nisihetê sahabet xwe diket û nisihet bo me hemiyaye. Bişte duwaş sehaba Îtteqîllahe heythu ma kunt Tu teqwa Xwedê bike çi haletê tu tê de bî. Tengavî bît, berfirehî bît, xweşî bît, nexweşî bît, li mal bît, seferê de bît, tu wexerekê de bît, ka tu li kîrî bî, Xwedê Tealayê te dibînît, Xwedê zêrevan e li ser te reqîb e. Gotina Xwedê bîne bîra xwe wextê Xwedê emir diket, Înnellahe kane aleykum reqîba, Xwedê Teala Muraqib e li ser hewe, zêrevan e. Her wisa ve kana Allahu ala kulli şey'in reqîba, Xwedê Teala emir diket, Xwedê Teala zêrevan e ser kullî tiştekî. Vêca madem reqîb e li ser me, vêt mirov yê teqwadar bît teqwa Xwedê biket û vê ji bîra xwe nebet. Û heke mirov teqwadar bît, Ne bes dê ji tengavî derkevît. Gelek tiştê dîtir jî dê pê biênîn heke mirovî teqwadar bît. Yek ji ev e Xwedê dê xudaniyê li mirovî ket. Û kî ji wî bi xudantir e ew ê Xwedê xudaniyê lê biket. Xwedê emir diket Wallahu weliyul muttaqîn. Xwedê Teala xudanê teqwadara ye. Xudaniyê dê lê ket, dê nesreta wî de dê wî bi ser êxît. Mirovê teqwa bît Xwedê Teala dê heş mirovî ket. Weke Xwedê heş mirovî kir, derece ji wê meztir nîne. Pêxemberê me dike sallallahu aleyhi ve sellem eke Xwedê heş ebdekê xwe kir, Xwedê Teala dê hecê ket. Eke Xwedê heş ebdekê xwe kir, Xwedê Teala dê gazî Cibraîlî ket, dê biştê ya Cibraîl Ez hej filanî dikem, tu jî hejê bike. Cibraîl dê hejê ket. Bi emrê Xwedê. Paş dê ête gazîkirin, bi emrê Xwedê li esmana Xwedê hej filan ebdê xwe diket, hîn jî hejê biken, ehlê esmana ew jî dê hejê ken û paşî dê hejêkirina wî kete kefte dilê yê ehlê başiyê li erdî ew jî dê hejê ken. Weke mirovê teqwadar bît, ebedî bi dest mirovî kevît. Xwedê emir diket. Înnallahe yuhibbul muttaqîn, Xwedê Teala heş mirovê yê teqwadar dikin. Ew ê teqwa ew bi qedrên nik Xwedê, Xwedê heş wan dikin.